Odeya pîşesaziya Amedê ji bo danasîna warên dîrokî û mûzik û hunermendên Kurd bername vê mehê li Gela Zerzewanê amade kirin. Dengbêj û mûzîkjenên Ma Music Centrê ev car bi hunermendê navdar Mîkaîl Aslan re konsertek pêşkêş kirin. Konsert roja înê li ser medya civakî zindî hate weşandin. Li ser Gela Zerzewanê ab hezar salan, dengên stranên Kurmancî, Zazakî, Soranî bilind bû. Gela Zerzewanê keleha dawî a garnîzoniya İmparatoriya Romayê ku ev der di heman demê de ji 1800 salî kevintir e. Gelek efsane li ser vê kelehê hatine gotin ku tê bawerkirin ev der ji bo terîqeta Illuminatî her wisa perestgeha Mîtrasan ê kevnare bûye. Gela Zerzewanê 25 kilometre ji Amedê dûr e nêzî navçeya Çinarê ye. Çem mavçem mal Ahmet Bey çemkeş bazanı Çem mavçem az kurbana çemkeş bazanı Zeryel günde mal Ahmet Bey meşan derbile Zeryel günde az kurbana meşan derbile Yekel günde mal Ahmet Bey mamık hecigre Yekel günde mez kurbana mamık hecigre Hêja gotine ku rêza konsertên li warên cuda yên dîrokî wê li mehên pêşî dewam bike. Xecî Canfaqîn, Deng Amerîka, Amed.